Bernameya gundê me dema hemû guhdarê jin û jiyanê bi xêr û xweşî bê. Guhdarê me ya ezîz û delal em îro li gundekî nû ne bi hevdûre li gundê Farqîn in. Gundê Farqîn gundekî ew jî alî Qamişlo Karingîn e. Ne gelekî ne dûrî Qamişlo ye û ne gelekî dûrî Terbispiyê ye. Ev gund nêzîkî em bêjin Xizna ye. Yanî em bêjin dîroka gundê Xizna û dîroka gundê Farqîn girêdaye bi hev dû ve. Lê dîroka vî gundî çawa ye em bêjin Ji kengî ve ava bûye ev nav çima lê hatiye kirin em nîzanin guhdarê me hêja. Em ê niha ji xelkê gund nas bikin bêhtir li ser vî gundî. Guhdarê me ya ezîz û hêja gundê Farqîn jî ew jî ne gelekî kevnare ye. Li gorî ku ehlê gund dibêjin gundê we ne zêde kevnare ye. Lê dîroka gundê Farqîn careke dî zê bêjim û xezna bi hev dûre ye. Bi hev dûre wek em bêjin girêdayî ye. Em ê niha xweşik û berferehtir ji guhdarê xwe re nas bikin bi xelkê gund re. Guhdarê jin û jiyanê wek we em dizanin em îro li gundê Farqîn in. Em ê niha dîrokê jiya bo Salih nas bikin û ya dê Mariya jî me re ye ew jî ji me re behsa dîroka gund bike. Destpêkê em ê wan ji guhdarê xwe re nas bikin. Dûr em ê dîroka gundê wa bi hev dûre nas bikin. Çaxê ew bi xêr. Yela ser çavan. Tu çawa yî Adê? Hemdullah tu sax bî. Siheta te çawa ye? Elhemdullah tu sax bî. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Saxbê Rebbî hûn baş bin. Hemdullah tu sax bî qurbanî hûn baş bin. Saxbê Rebbî. Tu çawa yî Abo? Baş elhemdullah. Siheta te çawa ye? Elhemdullah ma hûn baş bin. Saxbê Rebbî hûn baş bin em jî baş in. Elhemdullah ji fedla Xwedê û Resûlê Xwedê. Xwedê bikim Rebbî. Em baş in. Ka em bêjin zivistan tê, rewşa we çawa ye, zivistan tê îşallah bi xêr û silametî werê. Yanî we hazirî xwe ji bo ne zivistanê kiriye yan na? Xwedê elhemdullah weke gotî me hazirîne xwe kiriye lê weke gotî ne weke berê tişt yanî. Îsal xelk gelkî bilaxes ê felah em bêjin li hêviya baranê ne ku Xwedê Teala baranekê ser. Erê wala înşallah. Weke gotî min ji Xwedayê xwe dixwazin ku baranek bi ser wa de werê û erd çê bibin înşallah xelk feqîr in weke dibê Xwedê çêkê înşallah. Erê wala. Ya bo wala me dixwest em dîroka gund nas bikin çi ji te bê çi ji yadê bê gundê Farqîn ji kengî ve hatiye avakirin? Wala ji 51 ve hatiye avakirin. Yanî ev çend sal çêbûa? 50 ji 50 û heta na heta sedî li wê dê 50 ew jî dor 70 salî hatiye avakirin. Mana tu gundê we ne gelekî kevnare ye jî? Na na ne kevnare ne be ji xizna bûn li xizna her sê bira bûn je be qetehan yekî hat bêdî ne bi erdê xwe ava kir hinek pê re hatine vir hinek çûne gundê banî hinek mane li xizna û ha halo. Yanî her sê bira jev veqetandin ji ber vê yekê navê xistine Farqîn û ka em bêjin tefrîqa. A Farqîn ji ber vê nakirine Farqînê. Eywa. Niha çi mesela gundê we ye Farqîn yanî em bêjin gundê Farqîn gundê kî ye? Dema ku gund ava kirin çawa bû? Gund ava kirin wê me mala Xeyda bûn ew jî mala Xeyda bûn gund ava kirin ne feleha ava kir hat nav erdê xwe de ava kirin û feleh hatin ji xizna re bûn hatin gihana wan ew û mane li wê dê û întîfaa bûn û di întîfaa xwe de mana. Hacî Felah. Yadî çend mal vî gundê we de hene? Dor 105 mal e. Eywa. Yanî hinek hacirî ne çûne ji vî gundî derketina? Erê wela gelek hacirî ne çûne a. Berê gund gelek bi mezin bû lê niha hemû weke ku tu çûn. Ev ehdas çê bûn û xelk ji nêza û feqîr bûn derketine dewleta ê ku çû Iraqê ê ku çû weke ku tî herkî çûne bi derkêtin. Yanî berê çend mal bûn? Xwedî berê teqrîben yanî bê 45 jî hebûn, 60 jî hebûn, gelek bûn. Mezin bû A mezin bû. Lê niha kes nemaye. Ev 35 mal. Ew jî weke gotî serê malê çar nefs in, pênc nefs in. Ew jî pîr û kal mane. Eywa. Niha ya bo gundê we Farqîn bi çi tê naskirin? Çilo yanî tê naskirin? Bi navê xwe bi tê naskirin, bi navê xwe tê naskirin Farqînê ye û felahin tê de ne mintefe in a mintefeyê wê ne û. Jin fêm nekiriye bo mesela niha gundin hene bi. Kaniyê xwe tê naskirin, gundên hene bi malê xwe yê kevin têne naskirin, gundên hene tiştê eserî di gundê wa de têne naskirin, gundên hene bi girê xwe têne naskirin, bi cih gundê we bi çi tê naskirin? Nîne, nîne. Ne ne eseratê hene, ne vir de ne wê ne ji te dibên 51 de hate avakirin û hat nav erdê xwe de avakirin û em jî para hatin ji xizna û gihane wan. Ez bêjim digotin gundê Farqîn bi mala Xeydê tê naskirin ji ber ku gund gundê wa ye. Berê gundê wa bû a. Erê. Ê piştî întîfa çêbû, teqsîm çêbû, felah tê de na ew jî kê erdê wa wezi'î li wan e û ser navê mala Xeyda ye. Mala Xeyda tê de na. Hakimê berê mala Xeyda bûn heta îro. Û niha em bêjin çi eşîret vir de hene yadê? Xwedê eşîra Helmî hene, Zaxranî hene, Ernasî hene, Dilmemikî hene yanî hemû eşîra. Tifaqa we heye? Xwedê baş e, baş e li gor gelek gunda tifaqa wan e elhemdulillah baş e. Ey wilo baş e. Erê wala. Niha ya bo gundê we çiqasî dûrî Terbespiyê ye? Ê wala dûrî Terbespiyê ji cehda Terbespiyê û heta Bêdirê 8 kîlometr in û ji wê dê jî 12 kîlometr in. 12 kîlometr li wê dê û heşt dor dor 20 kîlometre ye. Û ji vê derê heya Qamişlo? Nefs şî. Eywa. Den mefreqa Tirbespiyê nîvê wê ye. Yanî gundê wan bêjin tabi'ê aliyê Tirbespiyê yan? Na, em tabi'ê Tirbespiyê ne. Erê, tabi'ê Tirbespiyê. Niha em bêjin çi gund dora gundê we jî hene? Walla gund hene Sihil nêzîkî me ye, Şêbaniyê nêzîkî me ye, Şêbanî li wî rexê jî heye nêzîkî me ye. Her sê gund nêzîkî me ne. Xizna jî nêzîkî we ye. Xizna berê ye. Berê niha xanê me hemika ser xizna ne. Yanî niha gundê Xizna piştî ku jev jî bûne ji hal jî gundê we. Hê jî hûn tabi'ê hûn yek in yan hûn ji hal in? Niha nifûsê me hemû ser xizna ne. Ew çima? Ê em li xizna bûn berê tarîxa me li wê dê danîn û li wê dê nifûsa me li wê dê çêbû em ser xizna ne ne. Tevê xizna ne. Nifûsê me hemû ka ê erê vî gundê hemû ser xizna ne. Hemû jî ser xizna ne. Hemû ji xizna ne hemû ser xizna ne. Yanî niha bêjin berê çawa bû mesela hûn hem ji xizna hatine vê derê yan axayê we hate vê derê û li hem hatin? Na na. Axa nav erdê xwe de ava kir û ê kêfa wiha hat li pey axê hatin weke nan tîfaê. Her însanê her malekî deh çiwal didane wana. Felehtî diçandin ji xwe re. Axa wilo. Axayê gundê we dibê heya niha jî heye? Hene hene axayê gund. Ê virayê, xiznayê, sehlayê çi gundê heye. Çawa ye bora axayê gund? Xwedî baş e ma be. Ew jî weke ma be. Qîr nademîne. Erê. Axayê gundê we navî çi ye? Navî na Abdulbaqî ya bi hewas bêjinê de. Ji pê ve ew mezinê wa li vir maye ew a. Ew a. Oda gundê we jî heye ez bêjim. Ha oda heye. Oda heye ji bîna tê de çê dikin. Ha lê digene hevdûn odê gelek cara. Yanî li wê derê meşakilê gundê we hel dikin, çi çêbê li wir hel dikin. A a civînê diçin wê dê beserdim bê civîn êvarkê wê çin wê çine wê derê wê rûnin wê ji tarin vê carê. Eywa. E wilo baş a. Em bêjin li kêm gund de heta niha oda hene. Êwa ku va oda gundê we jî heye. Na oda heye îyada dixtor tê de dixtor tê. Wa îyade jî di gundê we de heye. Me kiriye îyade yanî wexta sebespiyê tê. Erê. Pîrek û zilam û zarok çine odê me navê kiriye îyada dixtor Tê wê dê îyade weka îyadê jê re. Wa muayene dikê dereceya dê wa, heba dê wa, dermana dê wa ji te bes biyê tê. A vaneka û sê çar keçik in û du xort in textor e û elmuhim. Yanî em bêjin gundê we tiştek jê qut nabê yanî tên. A qut nabê na. Na na tiştek jê qut nabê. Eya. Niha ya bo gundê we tiştê gotê de te gota me ode di gundê we de heya, camî jî di gundê we de heya, medrese jî di gundê we de heya. Na medrese nîne, medrese li vê dê li vî diyarê ha ava kirin ji me sê gunda re. Erê. Eywa ji me sê gunda niha sekinandina hevala kirî ketinê de. Bêje her gundekî mesbexa sene. Dane wa ê me nedane ma em çi ne xizna. Zarokê me çi ne xizna. Eywa. Aya çi ne xizna. Na edî em bêjin zehmetiyê gundê we çi ya? Xwedî zehmetiyê gund, medrese nîne, alem zarokê xwe payatî dişênê xizna û cehde jî nîne. Cehde çênekirin. Elesas telebiya xwe kirin cehde çênekirin. Û weke gotî Piştgiriya her kes ki ya kaka. Tiştê baş in û ne nêzîkî hev in ne dûrî hev in. Ha baş e nêzîk in hema ne dûrî hev in gelekî çi ne xizne. Sê kîlometre in. Ji vir heya bi xizna sê kîlometre in. Erê ne dûr e vaya. Niha zarok diçine medresê. Niha yadê em tişkî dî behsê kin dema berê di gundê we de xweş bû yan dema niha? Xwedê berê berê yanî min nedîtibû bera yanî berî çiqasî. Erê. Ev çend salê ku me dîtine weke gotî niha ber berî çend sala xweştir ji niha. Berî çend sala xweştir ji niha. Xweştir ji niha bû yanî. Ruxmî ino tiştê ku niha meselen mitwefir in berê ne mitwefir bûn. Te dît dinya pêş dikevê. Her sal dinya pêşketir dikevê. Erê wela pêş dikevê bes berê xweştir ji niha. Te hej berê bêhtir dikevê. Erê bi xwedê berî 20 salekî berî wa de bêhtir ji niha. Niha weke gotî par ji îsal xweştir bû. Yanî Xweştir bû alem bêhtir tişt mutwefir bûn bi ware mûsim nayê û ev herba ha bi ser xelkê de hat û ev nexweşiya ha weke dibî wed'ê xelkî hemû xerbitî. Erê wela. Bes ino dema berê bêjin di gundê we de çawa bû dema berê? Xwedê dema berê gelkî yanî ya berê ez nizanim. Erê. Erê bi ceya niha çend sal zanim yanî wed'ê wa ku gotî. Digo dema berê di gunda de gelekî xweş bûya bû. Ekîde tu gihayê wî çaxî. Ê bi Xwedê gelekî xweş bû alem kêm bû ne weke niha zêde bû. Alem berê kêm bû. Her aîlekî niha gole bik niha vê got çûne Kurdistanê wê çûne Elmanyê wê çûne wa ne kêm 15 16 nifsa di malê de bû. Ê niha ne wilo ye. A, dema berê ji ber wilo xweş bû. Dema berê civat hebûn. Ode hebûn. Ode hebûn. Bes heta niha jî oda gundê we heye. Qey civat êvara lê çênabin? Na ode heye bes civîn lê çêdibin. Dixtor têne vê dê mualecê dikevîn li heta mualeca wa dikin. Û kêm carna alem lê digiya. Berê di oda we de Berê di gundê we de yan bêjin li odê qey em bêjin zilamê gund li wê derê civiyan yan jinê gund li wê derê civiyan civat hebûn nebûn. Her mexreb diçûne odê qehwe hebû didane wa û di seherên heta heşt neh deh 11 û dihatine malê xwe dira. Û civata we ser çi bû we civat ser çi Ê wela ser Selfe digotin, çîrok digotin. Selfê û çîrokê we çi bûn? Ê wela ser selfe ne ji te çîrok in. Ka selfeke berê, gotineke berê nayê bîra te? Selfe ser Enter digotin. Çi selfe Enter e? Enter bin Şeddad. Daha behs dikirin, kitêb danîn dixwendin, kitêba. A a, digo kitêba jî dixwendin. Kitêba wî dixwendin û çîroka wî digotin. Halo kiriye û halo kiriye û. Çîrokayê nayê bîra te ya bo tu ji me re bêjî. Çîrokayê digot digotinê Entere bin Şeddad a ev digotinê de navî ne. Û Ebla bû navê ji navî na bû Şêbû pê re bû zakê. Çîrokê wilo bû şorê wilo. Xweş bûn çîrokî. Ê ma wela ji wa pê ve nebûn ew bûn tiştê halo bûn ew bûn. A şorê oda wilo bû. Erê çîroka digotin, tiştê berê digotin, strana jî wana digotin. Wala stran jî digotin, şal oda jî stran jî hebûn. A stran jî hebûn. Te ti carî stran ne stran ne? Weyla strana alemê hemû ka distran hê hingîn. Abdalo ji tir bes ji Enteriyê tanîn Abdalo hebû yekî dengbêj bû. Dengbêjê kurmanca bû. Tanî siboekê li bir odê dima û distran. Ji civatê re distran. Û tu jî tu nizanî bistrênê ya? Na. Tu nizanî. Bes te ji xwe li wa dihsand. Erê min teman min li wa hisêna min. Di wadê ku ew dihat teqrîben ez di medreseyê de bûm sebê çara pênca şeşa bûm. Aa ji hinganî ve. Aa ji hinganî ve. Û niha tu çend salî ya bû? Niha 70 sal im. Xwedê Teala emrê te dirêj kê Rebbî. Xwedê ji te raz bê rehmetê bavê te. Yanî vê cewxta û nû derê civiyan û stran digotin we qehwa xwe divexwar. Vêga gelekî jî were xweş bû ji Erê bavo qehwe dibixwarin, çixarê wa, qotê wa, hemin pêşê wa bûn çixare dibixwarin. Erê. Erê hingî wilo bû û xeyrt û xeyrt û niha dem. Wela jineka re xweş e û jineka re nexweş e. Ê halî maşî bê jê re xweş e, ê halî nemaşî bê nexweş e. Sal di sala mûsim sê sala nayê. Rehm kêm dikeve çê nabê alem feqîr. Yadê tu gihayî dema vatê ew dawana kê? Na na wele nekame. Na tu negihayî demê. Belê înşallah her sal kêf û xweşî di gundê we qut nebê. Her sal hûn kêf û xweşiya bibînin. Ez gelekî we spas dikim. Ez te jî spas dikim yavo. Ehmed dê û bavê te. Guhdarê jin û jiyanê niha Yadê Seada jî û Yadê Bedrê jî her du me re ne ji vê gundî ne. Em ê hinkî dî ji behsa gund wê ji me re bikin. Em ê xweştir ser gundê wan nas bikin. Gelo adatê gundê wa çawa ne, teqalîdê gundê wa çawa ne? Dem û dewranê berê. Erê, dem û dewranê berê çawa ye? Tu ji me re behsê kê yan Yadê Bedrê behsê kê ferq nîne yanî? Wala ferqa me nîne. Ewil çi em bêjin ka siheta we çawa ye dî? Înşallah hûn bi xêr bin, înşallah hûn baş bin. Elhamdulillah bi Xwedê la û laşê me bi xwe tarî em ne nacim em em xitiyar bûne em ê berê ne mezin bûne kabokê me têşên em nikarin em çûn hatine ewil hûn karin bikin erê. Ne xitiyar û ne tişt. Ê me yolê ki bi êş û bela zehf bûn. Maşallah oka gulana. Maşallah. Keçê me wala berê şixulê berê zehmetiya berê bi Xwedê pezê me hebû. Bi Xwedê em çûne kona bi hariya, bi Xwedê me pez dot, me dewt kayand, me nîvîskê berê dilanî, me rûn diheland, keçan, bi Xwedê gayayê berê xweş bû. Ê weke dibê heme me berê nanê tenûrê me çê dikir, bêhna tenûrê dikete gund de, goxla firka tenûrê dilanî, bêhna nanê germ tê. Nanê germ, bêhna nanê germ tê. Me savar çê dikir, rûnê erebî dikir, bêhna wê savarê dikete gund sihekî teze min gote savar çê kiriye. Niha em çê jî dikin, bi Xwedê tehm jê nayê. Xwedê em gayê cî çê dikin tehm ji namê bi zeytê qelênin. Me weke dibê bo wilî ewil û niha wilo bûa. Ê Xwedê me der mala digurandîn, me goşt dikesidan, me xwê dikir, me dikire çekura de. Û me kezeb çê dikir, me savar çê dikir, me ew kezeb danî ser savarê me da wa cîranê xwe hemû ka. Xêr jî hebû. Erê me der me me meroşek diqeland, me ê go digurandin û cîrane xwe kêfa me ji wer hata me tanîne ser me dixwar. Û wellah berê xweş bû û niha jî xweş e bes kul û qehr û merez çêbûne. Me ev qane kul û qehrên, mirê zehf bûa, te'b zehf bûa, ti biha bûne tişt. Xwedê nema tişt ji xelkê dê gomro bikirê. Û Xwedê zehmet bû kaça. Te dî dinya dixeyrê. Dixeyrê tê dinya xeyr tê kaça. Ne got dinya xeyr tiya. Xwedê dinya ne xeyr tê dinya ew xwe ew dinya ye. Bes îsan xeyr tiya. Dinya ew dinya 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 çilo xeyrî. Bes em îsan beşer e em em xerê em xeyrtine. Ka ê berî em berê ê berî. Yanî yadê êm ez çê li pêşketina dinyayê. Erê pêşketina dinya pêşketiye a. Berê xeşîmî hebû. Tu bêjê xeşîmî xeşîmî hebû. Niha pêşketiya zaroka hewlo tu nikarê ji rê bibî. Yanî ew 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 zaroka rê te ji rê me me ji rê bibî ne em ji rê bibin. A. Ê xwendina dixwînê me em xwe bi umî bûn em nexwendin va nebû. Nego nebû. Xwendin bi xwe medrese hebû em til marûf bûn. Yanî bes ê berê weka ê berê dizanin bêhtir ji ên ha jî. Erê. Yanî ruxmî ino umû Erê berê em tiştê berê em ê berê erê. Mela em til marûf bûn. Mela şêx neşin ku herin medrese xwe medrese bi xwe hebûn. Ez got guneha heram e ber neşin. Dawa çê dibûn digotin hewşa te birexsin ne neke nav xurta. Ber zilam we nebînin. Berê wilo bû. Aqiliya berê. Aqiliya berê. Niha dinya bû hurriyet. Hurriyet e hurriyet. Tu bikî hurriyet e. Ana kaçam netîne. Yadê min netîne ka em hingî cem yadê jî De biştala kaçam. Kaçam de qurbanî. Erê yadê ka tu çawa yî tu baş î? Kaçam ê me jî zarok bûn ez dergûş bûm pezê me hebû kufletê me hebû. Te jî te pez xwedî kiriya. Erê kaçam min jî dewt keya wela min pez didot û min nan çêdikir û min hevîr dikir û Wexta we nan çêd kir gund alemê nanê te dieciband yan ê yadê nanê kî Wela nanê me tev de xweş bû. We pevre çêd kir. Na wela me her kes kir tenûra xwe çêd kir. Tenûra me her yekî di hewşa me de bû me çêd kir ji xwe re. Hinka du tenûr çêd kirin, hinka tenûrek çêd kir, hinka rokê çêd kirin, rokê çênedikirin. Di me hesab kufle dilaw. Hûn çûne çola? We şolê çola jî dîtibû? Erê wala em çûne çola jî. We çi dikir? Em çûne pûş, me pûş dida hevdû. Me derase dihat, me tavê te ber derasê, me dikira bala da, me tanî malê. Erê wala law. Xwedê em çûne We li wa çola we ne distrand? Me wala me distrand, me ji xwe re hingî me zanîbûn bistrênin. Niha em nema zanin bistrênin jî. Ma nayê bîra te? Na wallah tiştek nayê bîra min. Diyadê nayê bîra te stranê berê? Wallah stranê berê me distiran, ser bûka me digot, me daweta digot, em direqisî me digot. Hol hola me bû, werê wallah me digot. Me me sebra xwe tanî. Ê vêce niha ew tişt hemû ji bîra me çûne, me çavê me li televîzyonan e, em ji xwe li wan dimeyzênin. Wallah xibara dimeyzênin. Û xibara, xibara jî ê erebî zanibê fêm dike, ê nizanibê. Ma di straneke berê nayê bîra wan û straneke berê û bibêne bîra xwe dema berê û straneke ji me re bêjin. Nayê bîra te yadê. Çi tê bîra min? Wala hişê me çûye. Bila tê bîra min. Kurkî min hebû me me yekê xwestibû. Ey te çi stran? Me digot zava birakê min û zava. Ka bêje ji me re. Ev dîrokê halê me digotin. Piştî ku kurê jî çû hate kuştin. Me ew dîrok jî terk kir. Min got sewît bihîşim jî. Erê wala xort û zava bûm terkîstî bûm. Ser meylê Şamê lê xist kuşt. Min got piştî ku kuşt nema ez dîrok. Tu nema strana dibêjî. Erê wala. Erê wala min ser Zayê berê digot. digotin digo em çûne çola me distran. Erê wala stran. Digo me savar Lolo delal digotin tew digo lolo delal. Digo me distrandin. Ku me nan çî dikir ber tenûra me distran. Me distran, me heta piştiyê xwe dikir, me heta şalkê xwe tişt dikir. Me ji xwe re dîlok digotin, em henek dikirin, em direqisîn, em pay hevdû diketin. Me di rasta şalkê xwe em dihatin. Ku em dibetilîn me didanîn dirûniştin heta me xwe rehet dikir û dîsa em dihatin. Erê wala weke em nedişixulîn. Erê wala. Kî weke te nedişixulîn? Weke em nedibetilîn. Û nedibetilîn. Te'b nebû. Erê ew qemet kirî zû qey em şixul nakin. Me geya dixwar, me geya dixwar, me kelbeş dixwar, me tolik dixwar, me qîfar dixwar, me em birçî jî nedibûn. Me heta em dihatine malê. Û rûnê erebî jî got Me rûnê erebî dixwar, me nîvişk dixwar, me şîr dixwar, me mast dixwar. Xwarina berê bi sehî bû, quwet hebû. Me goştê dermala dixwar law, me tûkê ser şîr me digirt me dixwar, me şorbe çêdikir me dixwar, ê niha vê ci Ya dê niha hûn vexwarine naxwin ne niha. Xaliq Allah a. Hûn rûnê erebî niha naxwin. Na herê ka rûnê erebî law, xwezî piçik heba me xwariba. Ya dê me qey heta weke niha tu pas xwe dî nakê. Na ya dê me ne têşin gêm têşin law, gêm têşin kê xwe dîkê. Wala min got belkî hûn xwedî Em dikine penîr wala em difiroş. Tu difiroşê Erê wala. Penîrê xwe çawa çêdikê? Penîrê xwe? A. Em sarê xwe didoşin û em tên kîska dikin parzinin û em derman dixinê. Erê. Em derman dixinê heta xulê saetekê diqetê dibê qelp pîç. Û dibê penîrê kine kîska. Tu tenê çêdikê? Na na ez û bûka xwe ne. Em ê kine kîska de heta esrê. Esrê goyî bûye penîr. Û cemê kine qet û em ê xwê kin û kine firaxê. Pêşî mê wez berî ku ê firotinê bê em diwezinênin. û nûn xwê dikin. A û heta 10 kîlo bin 20 kîlo bin 3 kîlo bê bela ku tlebiya abê. Mê gilo ji war çêkin û ên penîrê xwe bin em ê ji malka dîre çêkin. Û sîrik, lorik. Xwedê sîrikê nizanim. Û lo lo xwedê çê dikim ez dime çîçika hinka ku bêzarokê ha bin bê ka bidine me hinka wilo a wilo. Lorik hay wallahi lorikê a. Em amel bi sîrik nakin. Na em amel a dê bi sîrik. Na em amel bi sîrik nakin. Me çê nekiriye em nizanim bi rastî ku me zanîba belkî me çê kiriba. Lê me sîrik çê nekiriye em nizanim. Yanî xwe hûn gelkî hiş çi dikin? Wala em hiş panîr dikin. Hiş panîr Panîr. dikin. Mast dixwin, panîr dixwin. Panîr dixwin em ji xwe re siba. Û em bêjin xwarina wilo ya herî meşhûr di gundê we de çi ye? Wala xwarina me meşhûr çi ye? Ferûceke xwe em dikirin em ji xwe re çê dikin. Em guh dikine merge, em guh dikine ber girarê, em guh dikine ber birincê de. Em hesabê ku te dî çilo kêfa me Îro me goşt û birincê. Wey wey siha bê Rabbî. Te bistirînê birayê. Keça min. Û yadê tu ku xwarinê berê heta li gunda xweş bûn, tu ku kutilk bûn, şamark bûn, teftî bû. Keçelok bû. Tu zanî keçelok çilo bû? Na wala. Me nîsk çê dikir, nîsk. Û me hevqa savar tavête ser. Savar û tavête nav nîskê. Erê. Xweş bû. Ew keçelok bû. Me hevqa savarê xwe avêjne nav û me bi agirê xwe kêm kir. Ser tufka bû. Em ê agirê xwe kêm bikin wê nixnixê me vekin. Wilo rihn çê dibû. Me do keçeloka. Keçelok. Dan me simt me dan bû me çê dikir me digot simt de rûn me dikire ser de dikire gol. Em dikete ser de digot ji bo Xwedê cebar e. Me simt çê dikir me sava çê dikir me kutil çê dikir me. Wala ji xwe xweş bû. Nam ser çêkir me tê kelekê xwe. Wa. Wala wilo bû. Teftî me çê dikir hebe. Ya dê ên hakê nîsk birincê hinkî dixin. Na me sava dikir ew keçelok bû. Me do keçelok re. Bav nelmak çi bû? Hûrkê belûiya bû. Me dikire we savarê dikela me digo î keçke nanê we nîne. Ber nav nav belke xwe çêkir. Bav nelmalkê çêkir xwe çê xwin. A. Me weka savara hûr bilû bilû. Me digo bav nelmalka. Ew ê berî aqlê berî bû. Bevre Çi jî xwarinê berê hebûn? Wala ev teftî bûn, hebe nîsk bûn, nîsk bû. Xwedê dan bû, şiîre bûn. Xwedê me şiîre dirîm desta hevîr dikir. Erê. Me xwedê me heft heşt teneke me nebe evê me save şiîre dirîm desta hemû ser me şamet berê. Piştî wê cenkî digot hinkî xwe başqe bêlin. Me diqelandin û kelek do me danê me berda safokê û me hêka hêk û rûn diqeland, pevz diqeland û me berda ser. Xwedê ji xwarina Ekber rehet xweştir bû îro. Wallah. Me berê wallah xwarina berê na tu çê dikî tam tê de nîne. Ê niha bi zeytê hine çê dikin. Xêra rûnê erebî. Xêra rûnê erebî. Şiîre rişta. Nanê weke nanê seylê çê dikirin rişta. Serê xeswa min çê dikir. 20 seh 40 nanê te nik dikir bi tepik halo qenc. Sêlê nanê sêlê. A a te nik dikir bi tepikê halo qenc. Wece peyre danîne ser du çarta dikir wece bi kêrê wilo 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 dikir terîşk. Erê. Heta ziwar bû gof riştaya. Ma ew jî bi sêlê diqeland halo bi sêlê de diqeland. Heta sor dibû. A a. Tu jî nizanî nanê sêlê? Wallah ne gelekî. Ez çi tune kêrkê. Kesî re nazabitê ha. Erê. Erê na wala min re nazabitê. Kevîn stûr çê dibin kevîn. Gelkî tenik tê. Na bi ereba re çê dibî. Ne wala ew me re çê nabî. Ma ew nakî xwarina wê mufadal. Xwezî doh hatibana min nanê tenûr devê tenûr çi kir tî nanê min xwar wê çi nan bû. Êdî xem nakî jî careke dî. Ehlen sehlen. Ca ehlen sehlen dikin giyatî eh serî çavî tu werê. Wala min çê kir navê tenûrê çê kir de kurik bir bû çorê ber pes. Guhdê hevalê min azad ez min kir guhê xwe tê diya min sax bû min ev nan nexwariya. Got çê kir nisbe nan kevî dî be. Cara nal me kêm dikevî em ji xwe tirş dikin ard dikirin. Qey firnê we nîn firne di gund de nîn? Na wala firne di gund de nîn keça. Em nan çê dikin. Ji min zema siha. Ji me re tê duh hatiye îro nehat wê sibe ê. Yanî rojekî a rojekî na erê. A na vê ji înê û sebtê nayê lehda tê. Erê. Û wekî dîrokê tê kê nayê. Bi cê roja ku ne wê hûn ji xwe re nan çê dikin ne? Erê la wala em çê dikin ma em ê çi kirin. Me ard kirî ard kiriye. Û tenûr. A tenûra em heye li devê tenûra em heye û ardê em heye. Yanî te tenûra xwe çê kiriye? Erê wala min çê kir. Te çawa çê kir? Me herî anî. Zû da te çê kiribû. Erê ez em çêkiribû dîsa zanim çêkim bes nema karim. Me herî ax tanî bêjing dikir û me ewra xwe kaya kaya xwe jî bêjing dikir me dikire nav ev de û hevqa xwe jî me tavête nav û me dirman me distira. Xwe ji bo çi? Ji bo ku bibê pevdûgirê qinc bibê yanî cebara. Erê. A û wê cemê qeçk ça qeçka em ê stirin sê roja du roja çar roja du car me distira. Ku me distira wê cemê herê xwe kine weke destika wilo em ê çêkin halo gurover. Roja dî destikî dî roja dî destikî dî heta me dibû tenûr. Du roj sê roja heta me dikire tenûr. Me heta bê ziwa bûba. Heta Qasî ziwa dibû. Xwedê gelkî dima. A heta qenc bû ku nepeqê. Û me kir em tên û cemê dayne ser kevira û em ê dorayê seyrin û tenûr. Heta niha jî hê xira nebû tenûra. Na wellahî hê tenûra me hê wê heye. Ê baş e adê. Hêj çê dikim nan xwedê rokê herê kê pê nan. Mana tu ji ehlê gund re sax re çê kirî? Na wallah ji xwe re çê dikim feqîra bûm. Na. Her kes kî ji xwe re çê dikirin. Ya min jî niha li hewşê ye li hewşa me Na wallah lawam ji xwe re me Hê me xira nekiriye. Hewşa we jî maşallah mezin e te çi çandiye tê de? Xwedê pîvazên, mexdûnisa, cercîla, şirtikin, pelên, ew tişt miştê harûn e. Hema Te çandine? A wallah keçik dikolê û hema ez jî arî dideynim. Ê baş e Hema wilo min devkê xwe dixwin. Erê tiştê wilo ji malê xweş e. Va çaxa me deqik sîrî xwe em çênin ji xwe re havîna dihilkinim dikine nav xwarinê, nav mekdûsa, nav tişta de. Erê ji xwe ji bona zivistanê jî we mekdûs çêkirin, we mireba çêkir. Erê wala me çêkir, me mireba çêkir, me mekdûs çêkirin. Me penîr çêkiriye û heta navê masê me jî em masê xwe jî dixwin û. Ê baş e wilo ya dî saeta we gelekî xweş diştê min ji vata we her duka nabêjî. Erê qurban wela Saeta we xweş. Xwedê te jî bistirênê, Xwedê wefqênê law. Li vir jî em gihana dawiya xeleka xwe li vê hefteyê îşella bi dilê we bê. Li vir hûn bimênin nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê me hêja û delal heftiya werê em ê bi hevdu re bin li gundekî nû, dîrokeke nû, bi adetin û teqalîdine nû re.